Beriya niha jî me amaje pê kiriye ku Herêma Kurdistanê landika pêkvejiyanê û yekter qebûlkirinê bûye bê cudahî hemiya pêk ve hewl daye ku van êrişên li ser Hewlêrê têne kirin yan jin li ser Herêma Kurdistanê têne kirin bi yek deng bi yek gotar red kiriye. Dibêjin ku Herêma Kurdistanê herêmeka ewleh e, herêmeke ji bo hemû pêkhateyan û Destwerdan di ewlehiya seqamgîriya Herêma Kurdistanê xeta sor e. Dengê nerazîbûnê berdewama me ku got li Herêma Kurdistanê û li derveyê Herêma Kurdistanê jî derbareyê nerîna pêkhateyan li ser van êrişên ku li ser Hewlêrê têne kirin min mêvaneke birêz Heysem Petros kesatiyê Krîstiyan ku li Duhokê dê digel me de bîtin. Birêz Heysem, şev baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Weke me amaje pê kir ku Herêma Kurdistanê hemîşe cihekê aram bûye bo hemû pêkhateyan. Yanî ev cure êrişên Îranê ji bo ser xelkê sivîl, xelkê bêtawan hin çawa dibînin weke kesatiyekê Krîstiyan? Belê, sopas. Bela hêmeyêka em bejna xwe çemînin bo şehîdên me yê Kurdistanê. Daxwaza ji Xwedê şîfa zîtirîn dem şîfayekê bo birîndarên me ev e vê domahî hate kirin. Rastî em heker sehkenê wek sehkene welatê me Kurdistanê Her dem eve sedan sal e, ne evro e, ne dihî ye û ne evro ne sibe ye. Sedan sal e jî em bin destê van dangîr kiriye. Çi reng, çi şikil, her her şiklekê me dikujin, dihî şiklekî dî bît, evro şiklê dî ye. Keko ewa çi cara çavê we bi Kurdistan narabit. Çunku sehkenê Kurdistan î avadan bit. Sehkenê hemî ol û netewêt ser vê dinyayê bare pitir li Kurdistanê bit. Yanî bo çawa narabit ewa nehez neheziyayê me heyn wextê milê min wek ez Krîstiyanekî Kurdê Duhokê gel biraderekê me Musulmanekê em bijne êk û du Pismam, ev ê he çi care çavê wan narabit. Ji ber hindê, hindî em sehkenê Kurdistan em avadan ken ewa pitir topal ma tavêjin. Eve çi ramanê det eve dibêjte me hîn neşên bê me tiştekî bikin. Bes dihîl Duhokê û Evrozax û Sobayil Akirê û li Hewlêr û hemî erd em dê bêjin wek welatiyet Kurdistanê, wek êk pêkhatiyet Kurdistanê Em dê Kurdistanê avda di ava ken û em dê rêko xwe şeq ken û dê Kurdistanê dê Kurdistanê xwe bi servilasî bilîn ken bila ew her topa pavêjin. Em ne xemê topan in. Evro ev topa ne bes evro topa ev e çendîn sal e topa tavêjine me. Çi cara em ji topê dua jî natirsin. Zor baş e. Te got ku duhî li Ewropa û Duhokê û evro li Zaxo, sibehî jî li Akrê dengê hawlatiyan e ji bo îdanekirin û şermizarkirina van êrişan e. Weke helwêstekî sivîlane ye, helwêstekî medeniyane ye. Gaziya te ji bo pêkhateyan, ji bo krîstiyanan çi ye? Ji bo beşdarîkirin di van helwêstên sivîlane de û îdanek û şermizarkirina van kiryarên Îranê bo ser Herêma Kurdistanê taybet paytextê. Rastî me me dengê xwe jî bilîn kir. Ne bes me gote hevalên me, me yê gote ji dervê li welatê ev ê kes û karên me jî hin jî alayê Kurdistanê xwe nerazî kin berambere sefaratê dewletê dî, beramberê cihêt UNA, cihêt çi wek bêjin munazamat rêkxirawa NGO wek em jî li Duhokê ez yanî bêjim te a me top nînin me ew teyara nînin em jî çin Tehranê qesif kin bes me jî kir Kiryara me ne ew e em topa pavêjin, kiryara me em helwîsta xwe bi kiryar bête kirin wek ev e ev e du sê rojeka rastî me hindek marketê hevalên me yê li Duhokê hebîn rastî ev helwîsta we gelek birêk û pêk bîn hema telefona kompaniye kir me got tiştê Îranî me li me li marketê xwe nevêt bila em hemî Xelkê me yê li Kurdistanê ev helwîst hebit kelûpelên Îranî em nekirin û. û neyîne nav bajêrê xwe jî. Baş e, Eve kak Heysem. baştirîn kiryar e xelkê me dijî Îranê. Tu dibêjî baştirîn kiryar e berdewambûna van helwêstên sivîlane ji aliyê Herêma Kurdistanê ku Herêma Kurdistanê hemîşe destê hevalîniyê, aştiyê, birayetiyê ji bo hem navxwe Herêma Kurdistanê bo derve Herêma Kurdistanê dirêj kiriye. Berdewambûna van helwêstan wê bandor karîgeriya xwe hebîtin li ser civaka nêvdewletî ji bo vê yekê ku sinûrekê bo van êrişane danin îtir bes e kuştina xelkê sivîl. AA dengveda û beramber dengvedan jî rastî me dît berê du roja jî berê du sê roja Papay Fatîkanê resmî îdane hêrişkirina Îranê ser Hewlêrê. Ev ev dengê he dê vedit. Çiku em hemî wek Kurdistanî bi hemî ol netewe me hemî dengê xwe bi êk bi êk rêzî bilin kir. Ji ber hindê heger em sehkene Ewropa, Amerîka ev hemî hatine serxetî. Yanî dê êne serxetî û dê tiştekî her ête diristkirin bo Kurdistanê. Me jî wek wek pêkhatê Kurdistanê em jî dengê xwe digehîne wan dewletê zilhêz, wan dewletê evê xudanê beriyar şên Kurdistanê me parêzin ji van dijminê me, ji van dagîrkira her dem van dijmina yê li hîviya hicetekê bi çi şikil bi çi reng me bikujin em jî qebîl nakin. Yanî rastî me biryar biryara xwe kirî û me xwe nerazî kirî me dengê xwe jî bilî kir. Me dît me dît ke ku hemî kenaîsê Kurdistanê hemî tawaîfê diwa îdane kirin û ev îdane jî hemî bilî kirin bo dewleta zilhêz jî. Zor baş e. Kak Heysem, serweriya Herêma Kurdistanê û serweriya Iraqê yek e. Eva tê tekirin ji aliyê Îranê pêşelkirin û binpêkirina serweriya Iraqê û Herêma Kurdistanê ye. Ew rolê Iraqê tu çawa dibînî derbarê vê yekê weke Krîstiyanek? Bibore serweriya Iraqê ne wek Kurdistanê ye. Rastî Di aliyê siyasî ve yek e birêz Heysem. Çun herêmekê ser Iraqê ve. Me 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 kiryar vêt me axiftin nevêt ka kiryara Iraqê ka tu çi bêjte me boç yanî em barepetir min gote te min îşaret kir awa çi cara nevêt Kurdistan hemî pêk vel vêrê bijiyên Ewa milê min wek ez Kristyanekê gel Musulmanekê Duhokê em 24 saet bêjine êgdû pismam ewa nedîtine. Yê li Iraqê weqtekê hebûn noke nemayne hemî xelkê me yên noke li Kurdistanê ewa çavê wa pê narabit bêne vêrê. Yanî ji ber hindê xelkê me jî rastî yê mayî sehketa ka diçil vê dinyayê êd. Ev dewleta zilhêz ka dê çi dê çi kiryar ket bo piştevaniya xelkê Kurdistanê. Çiku ev e her kiryarekê yê diken dijî miletê me, dijî xelkê me li Kurdistanê. Wextê topekê tavêj dike ku ew e nabe nabêjin an bo mesîhî ye, an bo misilman e, an bo êzîdî ye. Nexêr. Ev e topê tavêjit bo bo Kurdistaniya xira. Hemiya manê ev e dît ev e mesîhî jî li wêrê bû. Mêhvan, mêhvanê biraderê wî bû, mêhvana welî bû, top havitin, Mesîhî jî hate kuştin û evê misilman jî hate kuştin. Ji ber hindê helwîsta Iraqê ne ew ast e bi dilê me ye hemiya ye. E bi devî got bes kiryar nîne çi kiryar nîne. Ji ber hindê em çi care em nasehkene vî tiştî Iraqê helwîstekê hebit wek wek birêkopêk wek helwîstekê kiryar Zor baş e kak Heysem. Herêma Kurdistanê bi tevayî xelkê Herêma Kurdistanê û derve Herêma Kurdistanê bi hemû pêkhateyên xwe ve jî weke te got li benda kiryarê ne. Hem kiryara Iraqê hem ya Komalgeha Nêvdewletî eş vêrê dijme te pismam. Spas birêz Heysem Petros kesatiyê Kirîstanan ku li stûdyoya me ya Duhokê digel me bû gelekî spas.